پشتی 5 روژان ji destpêkirina civîna Jinêv sê tanha ti pêşketin wekû ku çavdêrên siyasî dibêjin nehatine holê. Tinê her du aliyên bejdar di danûstandinan de xwe navekşînin ta ku aliyek aliyê din tuhmetbar neke bi têkbirina Jinêv sê. Li gor ku min Zirmaxoz berdevkê desteya danûstandinan ya hevpeymana opozisyona Sûrî dibêje, Stîvan Dîmistura şanderê navdewletî ji bo Sûriyê tu tiştê nû li gel xwe neaniye û pêşkêş nekiriye. û ji ber wê yekê Dîmistura jî dibêje danûstandinên Jinêv sê hêviya dawî ye ji bo çareserkirina krîza Sûrî û eger na civîn jî wê têk biçe û rewş jî wê xirabtir bibe li Sûriyê. û serbar dike ku ew hemî hewlên xwe didin ku civîn bi ser bikeve. Her li ser vê mijarê min Zirmaxoz dibêje hêviya wan ew bû ku hêzên navdewletî fişarê li ser rejima Esed bikin ta ku çareseriya siyasî li Sûriyê dest pê bike û bigihin encam ne baş ji bo Sûriya pêşeroj. Maxoz her wiha serbar dike ku berûva jî vê yekê desteya hevpeymana opozisyona Sûriyê fişar lê têkirin ta ku xwe ji civînê vekşîne û ew yek tê diyarkirin dema ku Rûsya di van 5 rojên ku civîna Jinêvê dest pê kirî 210 operasyonên asmanî li ser bingehên çekdarên opozisyona Sûrî pêk anîne. û bi dîtina diplomasiyên Ewropî mebesta Rûsya û rejima Esed ew e ku fişarê li ser opozisyona Sûrî bikin ta ku xwe ji civînê vekşînin bi bihaneya ku Esed pawend nebûye bi biryarên Encûmena Ewlehî ya Navdewletî û girtin û kuştin û binpêkirin û dûrpêçkirin li Sûriyê nerawestandiye. Her li ser pêşketina danûstandinên Jinêv sê hat ragihandin ku Dîmistura her du pirsyarên Beşar el Ceferî serokê şanda rejima Esed dê danûstandinan de veguhestiye ji bo şanda hevpeymana opozisyona Sûriyê û li ser pirsyara ku çend şandên opozisyonê wê danûstandinan bikin, opozisyona Sûrî gotibû ku yek şand heye ew jî şanda ku li Riyadê hatî destnîşankirin û li ser pirsyara teqîna Seyîda Zeynep, opozisyona Sûrî jî wê teqînê red dike û dibêje ew neberpirsin di ber de û niyazên wan ji bo danûstandinên Jinêv sê baş in. Zêd Hesen, Ark.